Hêzên ewlehiyê û YPG'ê şahiya Newrozê li dar dixin, ji ber ku ew di roja Newrozê de bi erkên parastina Newrozê û deverên derdora Kobanê û çepelên şer radibûn ta ku çekdarên DAIŞ êrîşî Kobanê û Newrozê nekin, lewre ku ew îro li baxçeyê hikûmetê li Kobanê şahiya Newrozê li dar dixin û tê de cemawerek û endamên asayîşê û hêza cewherî û hin şervanên YPG'ê beşdar dibin. Ji bo roja sifteh em derneketin Newrozê em me parastina bajêr dikir, parastina miletê xwe dikir. Em hîro ji bo we tiştî em hîro rabûn bi va şahî û va ew DAIŞ roja sifteh bo ku DAIŞ nekeve bajarê me û erê na xerbete çê nebê ji bo wilo em derkete ana şaya ewa hefla xwe çêkir û ewa îdîya xwe pêroz dikir. Newroza îsa li Rojavayê Kurdistanê di bin navê Ji Rojava ber ve Sûriyeke Demokrat û Federalîzm hate pîrozkirin û her wiha welatiyên Kobanê û endamên hêzên ewlehiyê li ser nêrîna federalîzmê wiha dibêjin û dinerxînin. Ez vê rojê hane xweş, rojê geş di bin siya federalê ez dîsa dibêm li hemû Kurda pîroz dikim, hemû gelê bindest pîroz dikim û xwesteka min jî ez dibêm yanî her kes bira Ji heqê vê federaliyê derkeve. Em vê federalê pir pê kêfxweş in û em dixwazin yanî hemû milet cî xwe di nav kar de bike, taybet jî di asayîşê de bigire ji ber ku asayîş hêza civakê ye, asayîş civakê diparêze. Di roja Newrozê de çekdarên DAIŞ hewl da ku di gelek deveran re êrîşî Kobanê û şahiya Newrozê kin, lê hêzên YPG û asayîşa Kobanê bersîva wan dida û nehiştin ku ew derbasî ser xaka Kobanê bibin û bi komkujiyan di der mafê welatiyan de di şahiya Newrozê de pêk bînin. Bersîva çeteyên da, çeteyên dixwast di milî Sirînê de êrîşî me bike, lê ema bersîv me da nehişt êrîş bike. Di milî Qereqozîx de dîsa êrîş kirin, dîsa me bersîv da. Yanî di Newrozê de sê çar aliyan êrîş kirin, lê me bersîv da, me nehişt Newroza me me bihêrîminin. Tu carî dijminê me nesekinê, em jî nasekinin. Operasyona me berdewam e. Em bajar bajar, gund gund em çetan jê pak qij dikin û berdewam dibe. Di vê şahiyê de hêzên asayîşê û parastina cewherî hatin xilatkirin ji alê Rêveberiya Kantona Kobanê ve û ev şahiya bi awayekî aştî û aramî li Kobanê bi dawî dibe. Baran Misko, NRT, Kobanê.